Em ê ev car biçine Midyada Mêrdînê. Federasyona Yekîtiya ya Enwerdê mihricanek, festîvalek organîze kir. Ji nav welêt û derveyî welêt nêzîkê 3000 kes çûne beşdarê merasîmê vê mihricanê bûn. Hem Siryanî hem Misliman bi hev re demeke xweş derbas kirin. Govend gerandin, strana gotin, kilama gotin, şahiyaneke xweş bi hev du re derbas kirin. Di wan deman de jî ekîba me ya TRT Kurdiyê jî li wê derê bû. Leka werin em herin mihricanê. Pêşî bi hev re xwarina xwe xwarin. Paşê jî li ber muzîkê govend gerandin. Ev dîmenên xweş ji Mihirêcana li Eynverda gundê Midyada Mêrdînê ne. Endamên Federasyona Yekîtiya Eynwerdê li gundê xwe mîhrîcanek organîze kirin. Ji bo Nîîvertê me festîvalê çêkiriya, gundiyê me hemû ji Ewropa, ji Amerîka, ji Awistralya, ji her derî hatine. Him ji bajarên Tirkiyê him jî ji welatên din gelek Siryanî tevlî Mîhrîcanê bûn. Kêfa me gelek tê wextê ku em tên welêt, welatê me ya, cihê bav û kalê me ye ku em tên nav miletê xwe elge gelerî yanî wextê ku em bê milet, miletê me hemû kurmanc e û mesîhî, erebî hemû me bi em kêfxweş in. Gelek xweş e, roka hale weke dawetekê em jê re çêdikin û em gelek kêfxweş in mesela ku milet hemû li lev digihê hev, misilman û siryanî hemû nav hev de ku wile weke biratî çêbûye em gelekî kêfxweş in. Misilmanên li herêmê jî eleqeyeke zêde nîşanî Mîhrîcanê dan. Nêzî 3000 kes beşdarî Mîhrîcanê bûn. Ji Almanya, ji Fransa, ji Amerîka, ji her aliyê dinyayê Suryaniyê me lev gihane hevî şev di vir de di vê şevê de û em dixwazin jî ku gundê xwe ji bîra nekin, welatê xwe ji bîra nekin. Em hatine Eyvertê, em ev ev civat me re ev qevle me re çêkir. Gelek xweş e Eyvertê, niha gelek xweş e vê şev. Di mîhrîcanê de beşdar ketin milên hev û li ber stranên kurdî û siryankî govend gerandin. Siryanî û misilman bi xêra mîhrîcanê bi hev re şeveke xweş derbas kirin.